Çîroka kûçikên birçî bê welat jî mirov dikare bijî mîna kûçikan. Mîna kûçikên bê xwedî jî dinya welatê min e. Mirov dikare bêje mîna otopîstan, mîna kûçikên otopîst. Lê dema ku tu di ber kê re derbas bibî, tehîna xwe li te bide, biçî ku her kes kûçikên xwe berre te bide. Him ti kes bêxwedîtiya te qebûl nake, him jî ti kes li te xwedî dernekeve. Û li seranserî cîhanê hestiyên bereteyeke bêxwedî jî tune be ku tu bikujî. Wê demê wê demê belkî xwediyek û welatek ji te re lazim be ji bo ku tu koçiktiya xwe bijî. Ji bo ku tu koçiktiya xwe bijî.